Nasılsınız? Siyaset avê dawiyeya AK Parti el hember HDP li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye karvedan li pêxwahanîn. Wezîrê Navxweyî Tirkiye roja yekşemê serdana parêzgehên Şirnex û Sêrtê Bakurê Kurdistanê kir û rexneyên tund li HDP girtin û daxwaz ji xelkê kir ku careke din deng nedin wê partiyê. 2023'te seçime gidiyoruz. Amsala da 2023 helbijartın andekin. Bijarda yama devi helbijartın da eva. Gelo ame serde be fıstık enwe be birbinin an birişa dehe. Her uha çiya ozozanın şırnak u cezire de bin cihe festivalan an de bin stargehen pekeke. Vezire nafkaya Türkiye behsa ravşa nafçaya jikiru got. Aştı u aramiya hamu nafçaya dabin dikin. Pırsgreka Brian May'in Suriyeci Pırsgreka May'a. Pırsgreka Brian May'in Hewlêrê jî Pırsgreka me ye. Pırsgreka Brian May'in Bagdayê jî Pırsgreka me ye. Ev di demekê de çarşema borî şandeke AK Partiyê bi serokatiya Wezîrê Dadê Bekir Bozdag bi armanca wergirtina piştgiriyê ya guhertina destûrê bo azadiya hicabê serdana koma HDP ya parlamentoyê kir. Serdana AK Partiyê bo HDP ji bo hevpeymanê AK Partiyê MHP jî sürpriz bû. Parlamenter HDP'yi eli heci dibeca tıştı AK Parti dike durutiye. Mezanı bu katımet aslenki ki mezan. Le ev duruye. Tıcı aliki de veri veder, aliki de ev hükme dahi. Ev ya galci dibine o hamu dünyaya heci dibine. AK Parti ci aliye ki ve ak baske ki pekek il HDP dinire u bireya desalata darazi hevla gırtına HDP dide. Ci aliye din ve ci bo gohertina siyasata Türkiye denge HDP vek peyüst dibine. O da fazla pişkiriyle dedik ya.